Parti Demokratîk Kurdistan Sûriya ji bo vê kesayetiya welatparêz û diyar li mentiqa Dirbêsiyê li nav Kîkan rehmetî Abdulwahab Hac Şêxmus me piştî wefata wî me îro teziya wî vekir li Mekteba Rêxistinî a Partî Demokratîk Kurdistan Sûriya ji ber ku kesayetiyekî neştimanperwer bû, li ser rêbaza Barzanî bû, dostê hizb bû, dostê milletê xwe bû, insanekî ji bo cihayê mentiqa me bû, xwedî karîgerî bû, tesîrekî xwe li mentiqa xwe hebû, di nav aîla xwe de weke insanekî em bêjin nûnerê aîla xwe bû. Ji bo rêz û hirmet ji bo vê şexsiya wilo me teziya wî îro vekiriye û pêşwaziya mêvan û heval û dostan dikin. Îro ji saet 5 êvarî hetanî 9 êvarî li Mekteba Tanzîm a Partî Demokratîk Kurdistan Sûriya me teziya rehmetî Abdulwahab Hac Şêxmus vekiriye. Bi navê hevalê me Doktor Abdulhekîm Bişar bi etîbarîna li vê derê li seferê daxwaz kirin vê li ser navî teziya rehmetî Abdulwahab Hac Şêxmus bikin ber ku kesayet dostê hevalê Abdulhekîm bû û li nêzîkî partî bû. Bi navê hevalê Doktor Abdulhekîm Bişar em malbata Abdulwahab Hac Şêxmus serxweşiya wan dikin û rehma Xwedê lê be û bi rastî jî bavê eşref şexsiyetek û insanekî karîger bû, xwedî tesîr bû li mentiqa Dirbêsiyê de, yek ji bo cihayê mentiqa Dirbêsiyê bû û ji bo rêz û hirmet ji bo şexsiyeta wî me îro careke dî bi daxwaza hevalê Doktor Abdulhekîm jî û daxwaza me teziya wî li Mekteba Tanzîm vekir ji saet 5 êvarî hetanî 9 êvarî îro.